Binerên hêja û dizanim ku feodalizm navê sîstem yan jî em bibêjin pergalekê civakî ye û di vê vîdeoyê de bi awayekî kurt em ê vêtegihê we bidin nasandin. Belê feodalizm pergala civakî û aborî a ku li Ewropaya Rojava derketê holê ye û di temamiya serdema navînî de bandor û serveriya xwe meriv dikare bibêje ku berdewam kiriye. Taybetiya feodalizmê a herî berbiçav ew e ku Xwezpartiya Hêza berhêneriya çandinê ye. Li gor têgihînasiya Marksîst piştî dewriyan jî pergala koletiyê derketî holê ku piştî dewra feodalizmê jî dewra yan jî em bibêjin pergala kapîtalîzmê rûda ye an jî em bibêjin derketiya hola civakê. Di vê pergalî de desthilatiya began hebûye û çîna ku jê re serf yan jî vasal dihate gotin dibin desthilatiya began de bûye. Di vê pergala civakî de hêza dewletê yan jî em bibêjin hêza rêveberiya navendê ne zavzêde ye û hêza hikûmdaran jî ji aliyê zadeganan ve dihat vesînorkirin. Her wiha di vê pergala civakî de meriv nikare behsa bazara hevpar ji bike ku yekîtî û ahanga civakê ji kanûnan zêdetir xwe dispêrin tekiliyên şexsî.